2007 te dîn fîcareke Til Ezêr çêbû. Ev remzê şehîda bû çêkin da şehîd neyne ji bîr kirin. Li 2014 te dî DAIŞ hat. Vêca DAIŞ xera kiribû hatînin ha çê dikin. Berî 14 8 wê xelas be inşallah. 10 deqîq yanî 10 deqîq ferq nebûn jî nêva vir û Sîbayê û gundê Ezêr de sê teqîn pêk hatin. Taybetî mesele li vir de beriya ku qelabe jî bê em bêjin qelabe taqemanî bê em mifexix bê pêşmerge di vê derê pêşmerge Berzanî di vê derê bûn. Digotin gazê panzînê tiştê wisa dûr bidin gaz wayî bû tiştê wisa dûr bidin gelek xebsê li vir çênekin em hemû jî zanin. Hingê mesele xeberê wan jî hebû. Hema îro dîsa bi saya quwetê ya beşê şervanên azadiyê û û saya parastina wan xelk kare vegerê cîwarê xwe, xelk kare vî remzî ji nû de ava bike û karê xwe dîsa şixulê xwe, minteqê xwe ava bikin û xelk vegere minteqê xwe.